Merheba ji we re guhdarên hêja, hûn bi xêr hatin podcasta Dema Baran. Li Danîmarkê 4-5 kes hene ku ez qîmetê didime wan, merivên maqûl û hêja ne, bi sohbeta wan meriv pir tişta hîn dibe û kêf distîne. Yek ji wan maqulan jî Hozan Bengî ye, îro mêvanê min e, em ê derbarê jiyana wî û xebatên wî yê Danîmarkê biaxivin. Mamoste merheba, tu bi xêr hatî. Saxbî bira, her bijî. Mala va be. Ez kêfxweş im. Spas ji bo guhdarên te jî, silavê min ji hemû guhdarên te re jî. Em hinekî te nas bikin, tu ji ku derê yî û çend sal e tu li Danmarkê dijî? Em wisa dest pê bikin. Ez Hozan Bengî Yani bi eslê xwe Tetwanê me, Tetwana Bilîsê me. Cûda derket me ji wan deran. Demeke xweş e. Piştî cûnta heştêyan ez sala heştêyan derketim çûm Kurdistanê li çiyê pêşmerge bûm. Başûr Kurdistanê. Belê Başûr û Rojhilat jî. Salek Rojhilat mam. Nêzîkê du sal du sal nêv jî li Başûr mam. Paşê hatim em hatin Qamişliyê. Qamişliyê mixaberata Sûriyê me girt me bir Şamê ji me re wek yasax kir ku em ji Şamê derkevin. 10 kîlometre nedibû em ji Şamê dûr kevin. Wekî wekî kartekî Filistîniyan dane me ku em jî Filistînî ne wek Filistîniyan em diman divê. Ji wî zêde tu ewa me tune bê. Car carê bi Tirkiyê re li hev dihatin. Kariya Sûriyê pênc şeş kesa bigirtiya teslîmê Tirkiyê bikiriya. Ji ber tu rûniştinê me resmî li wê bûna me resmî fermî tune bê yanê. Ez heta meha ew Yûnê de bû. He? Kamp sala destê 84 Yekîtiya bû. Neteweyî Na wala em bû li ya? me mal girtibûn. Paşê me derbazê Şamê Amen. kirin. Şamê hevalên me mal girtibûn. Em di malan de diman û peywendiyê me bi hemû rêxistinên parçeyên Kurdistanê jî hebûn û ê taybetî Kurdên Rojava jî û Kurdên Şamê jî ku hîn hindek ji wana jî dema Eyûbiyan de li wêne û hindek ji wana wextê Şêx Seîd de hatine wan deran. Kurmanc li Şamê gelek zêde ne heta navê çiyayekî mezin û rûniştivanên wê jî dibêjinê çiyayê Kurdan. Berî navê li wê webî paşî guherandin kirine Ruknedîn. Hema bêje ew çiya hemî Kurd in yani Kurdên Rojava ne. Hindek em belkî Kurdê Şamê li nav bajarê Şamê de dimînin û gelekî wan dewlemend in. Gelekî wan mezinên bajarê Şamê Kurdên Şamê ne yani wek ji wan re dibêjin. Gelekên wana Kurmancî nizanin zarokê wan û ew ê wan. Ez hindek mezinên wan dizanîna Kurmanciyekî pak jî û Kurmanciya berî jî dizanîna Soranî fêm dikirin em diçûne mêvaniya wan ewan peywendiya wan bi me re hebe yani. Hê jî dema salê şêstan de peywendî ku kiribûn bi bi tevgera Mela Mistefa û tevgera Partiya Demokrata Kurdistana wî demê salê şêstan de ku dest pê kir ji wî çi demê ve peywendiyê wan bi Kurd û Kurdistan û rêxistinan ve hebêne û taybetî jî ji dema xoybûnê ve wextê Celadet Bedirxan û hevalên xwe ku li wan deran bûn Osman Sebrî li Şamê û li Helebê û li Qamişliyê li Efrînê ewekî wan ê mezin hebê yanî bêjin dewrûdorekî wan ê mezin û kurdbûnekî gelek bihêz hebû li wan deran. Yani di Efrînê de tu dihatî tu diçû tu kîjan devriyê bixî yan li Qamişliyê yan Dêrikê yan li Serêkaniyê yan li Amûdê te deriyek dixist te digot ez ji Bakur hatime yan ez ji Başûr hatime ez hatime alîkariya min bikin heta ez xwe digihînime ciyekî. Yani wisa bû te dikariya wek malbatiya wan li wê bimaye bi rojan, hefteyan, mehan te dikariya li wê bimaye. Ê me nehêştin em zêde bimînin li Qamişlî dûrê 30-40 rojan em man. Me derxistin siwarê otobûsan kirin. İstixbarata wan, istixbarata Sûriyê. Em hatin Şamê, Şamê hevalê me mal girtibûn. Em ketine nava wan malan de bes peywendiyê me bi hevdu re hebû yani peywendî gelek bûn di navbera Kurdên Bakurî de û Başûrî de û Rojhilatî de kî hebî li wê. Rojhilatî kêm bîn lê başûrî gelek bîn. Başûrî û bakurî gelek bîn wê derê. Çiqas mayl wan dire mamoste hem Ez li wê nêzîkê 7-8 meha mam. Di wî demê de jî min peywendiyekî bêjin xurt bi taybetî Kurdên Efrîniya re min pêş dabir. Berî muzîkê re min kar dikir. Salê 76an me yekem Newroza di bajêran de me yekem Newroz çêkir di salona sînemayê de. Bakurê Kurdistanê de me cara yekê Newroz pîroz kir bi wî awayê. Me şevekî mezin çêkir û 46 sal ceza dane me wî şevê. Ber ez yek ji berpirsên şevê em xort bûn ya em hîn piçûk jî bûn yani temenê me ne mezin bî. Ez berpirsyariyê mezin me digirt ser xwe em ne tirsîna û ne tiştek me xwe dida her tiştê. Û Newrozekî wisa me çê bû? Na na Tetwanê de. Na Tetwanê de. Me sînemaya kirî kir. Ser navê rojekî folklorî û ji me re gotin hûn ji ber baweriya wan me tune bîn me nas kirin. Em her roj çûne hefsê derdiketin her roj ew ê dabîn baweriya wan bi me tune bîn zanîn em ê şeytaniyek bikin. Gotin hûn ê navê stranan jî bidin me resmî hûn ê binivîsîne. Me jî got me nivîsî tê bîra min Helîmeyê Samanliqta Bastîlar emanan zühtî zühtî. Me wan nivîsî bû yani ji wan re ku em ê wan bêje. Lê dema em derketin wê derê yek straneke Tirkî nehat gotin. Hemû Kurdî bûn. Ez bûm, birayê min bû û hevalek hebû navê Ebas bû ji Mûşê mixabin çûwe ser dilovaniya Xwedê. Hevalekî gelek hêja bû. Ew jî min jî stranê xwe çêkirin wî demê. Wî demê tenê şivan hebû û şiyar hebû ji Farqînê. Wî demê min xwe jî stranê xwe çêkir, Ebas jî stranê xwe çêkir yani. Ebas stranê xwe xwe gotin. Min jî stranê xwe xwe got û birayê min hebû çavê piçûk bû. 13 salî, 14 salî bû belkî. Ew jî stranê şivan gotin gelek xweş gotin. Ha sazbendekî navdeng e. Sazbendekî gelek zîrek e. Ew her du keçê wî car carê stranan dibêjin derdikevin programa jî yani. Ji wî demê ve. Ez îdî firar bûm bêje wî demê de îdî ez firar bûm. Car carê me dikir bi qaçaxî û yani her tişt û dema conta hat me girtin em 35 roj di hepsê de man hepsa eskerî de man. Pirê milet girtibûn nekarîn dosyayên hemî kom bikin ser hev de. Biryarek dan ku bi awayekî din kar bikin me giştka berdan. Anin Tetwanê di jê re digotin hepsa eskeriyê NATOyê. Berî NATO li wê bî paşî eskerê Tirkan ketîne cîyê wan de. NATO xwe kişandibî. Inca me hemû nas û dost û rêxistin û sempatîzan sempatîzan û Mezinayên mezinên Kurdan û ê hemû Tetwanê hemû hatibûne girtin. Yani hejmarekî gelek mezin xelk hatibûn girtin û ji Bilîsê xelk anîbûn wê derê. Di qezayên din yên Bitlîsê xelk anîbûn wê derê wê kirin merkeza wan. Yani gotinê hepsa eskeriya Rehwayê. Inca ew bin çiyayê Nemrûdê de jî bî. Nemrûda Tetwanê. Inca piştî 35 rojan me berdan, inca piştî wî yek yek digirtin. Yek yek digirtin, ez û hindek hevala min revîn çûn gundên me. Me li wê xwe veşart, car carê dihatin me xwe veşart em çûne çiyê. Û ew diçûn em dîsa vedigeriyan dihatin gundiyan me diparastin. Gundî bi rastî jî fedakariyên mezin kirin di wî demê de. Alîkariya me dikirin, me malê xwe de diparastin û xwarin vexwarina me û cilê me dişûştin, her tiştekî alîkariya me dikirin. Ji rêxistina me wî çaxê berî cuntayê rê hazir kiribûn ku em ê derkevin derve ew bibînin. Yani hatina we çawa bû Danmarkê wan dema de rehet bû? Ez ê wî bêjim. Yani em derketin pêşî li Rojhilatê Kurdistanê rêya me hazir bû. Rêya me çêkirî bî. Di nav eskeran da û rêyan da û deran da her cihê de rişwet dihat bû dayîn ew kiribûn rê ji me re çêkiribûn. Em derbazê Rojhilat bûn. Ez nêzîkê salek Rojhilat mam. Em pêşmerge bûn yani me pêşmergetî dikir em diçûne û êrişek tiştek batiya em em pêşmerge rabûn. Piştî wî em derbazê başûr bûn li wê jî em me pêşmergeyetî dikir yani em mêvan nebûn em pêşmerge bûn me. Ez û em hevalê xwe di ala rizgarî de bûm. Rêxistina ala rizgarî. Em nêzîkê 150 200 kesî em derketin wê derê. Me xwe hazir dikir ku em şerê çekdarî dest pê bikin. Heta ez çûm di radyoya Yekîtî de min kar dikir ku em hîn bin em ça radyo çêkin. Ez bûme wek radyo çêkerekî ez wê derketim. Paşî çênebî rêxistina me ber bi bilavînê ve çû û em dawiya heştê siyan dem derbazê ew ê bûn, derbazê Sûriyê bûn. Ca çîroka wî gelek dirêj e. Çîrokekî tam çîrok e ew. Ewa divê fîlmek bê çêkirin. Kam çawa derbaz bîn me çawa çêbû em. Em derbazê Sala çenda da gihîştî Danmark? Eva em da Danimark heştê çara de ez hatim. Ez li heşt meh li wê mam. Eva meha pîşiya me, şeşê meha pîşiya me ya Agustê de, Tebaxê de, ez şeşê mehê gihiştime vê derê. Di demê de Îranî gelek dihatin û em ji Tirkiyê gelek dihatin. Nişke da sîstema wan belav bî, yani nekarîn. Wan xwe hazir kiribîn ku sî çil kes bên ji wan re her tişt hazir bî. Dema zêde kes hatin, pênc şeş hezar hema Îranî hatin di wî demê de. Ca ew bî ez şeş meh bende mam heta rûniştina min da min. Te şeş meha rûniştina min da min min dest xwendina Danîmarkî kir sal û nîvek min xwend wî çaxê Dansk Flüchtlinghjælp rêxistinekî nîv resmî bû. Dewletê pere dida wan ewan perê me didan û me didan xwendin Danîmarkî me hîn dikirin, me amade dikirin ku em derbazê ser komûnan bin û jiyana xwe derbaz bikin. Wî demê li Danîmark de kar peyda nedibûya. Me hevalên min min me dest pê kir me xwendinî xwe hazir kir. Piştî sal û nîvan salek çûme mamosteyiyê min jê hez nekir. Piştî wî ez çûme sosyal xwedgîba yani jin karmendê civakî. Min nû xwend xilas kir. Di komunan de ez wek sosyal xwedgîba wek sês pêhlam min demek kar kir. Paşî bûme konsulent di hindek komunan de. Paşî min bi xortên ku rewşa wan xirab min bi wan re kar kir. Ez grûbekî me hebû ez şefê wan bûm. Ciyê cida cida min kar kir. Pişt êşî li me da. Pişt êşiyekî xirab li me da. Wextê min xorta re kar dikir. Pişt êşiya min ji ciyê ve hebû. Wê demê de em pirê diçûn pê xorta ve dihatin zêde bû. Yani avê. Piştê demekî ez ketime sîstema hewê. Xanenişîniyê yani ez pansiyon bûm, pansiyonîst bûm. Xanenişînê de ez di dû demê ve xanenişîn im li malê me. Min demekî aktîf karê siyasî dikir. Yani ne bêjin siyasî ya rêxistinan. Lê karê kurdayetiyê min Danîmark kir. Ez her dem rêjên pêşî da me kî çi karek bikir ez pê re bûm yani. Û me şevan amade kir. Sazî wan dema hebûn mamoste li Danimarkê? Me komele çêkirin, me komela me hebû. Berî berî mala mala Kurd hebû li vê derê. Her kes kariya tê de cî bigirte yani ne ê rêxistinek bû. Min di ê rêxistinan de cî negirte rastî tu bêjî. Ber wextê ez hatim rêxistina me ku belav bibû. Ez bûme Kurdekî baş lê ne rêxistinî yani. Lê kî rêxistinekî ku ji çi parçeyê Kurd ji ber ez ne parçeyê me ez Kurdistanî me. Ji min re ferq nake Rojhilat e Rojava ye Başûr e Bakur e ji min re heta niha jî ferq nake. Ez zimanê wan jî dizanim. Soraniya min gelek baş e. Min kitêbekî ser Kerkûkê ji min xwestin min kire Tirkî jî yani tu rastî bêjî. Erebkirina Kerkûkê bi belgeyan. Min wan belgeyan min hemî belge û şiroveyên belgeyan min kir Tirkî Îstanbul çap kirin. Xwestibîn İsmail Beşikçi jî pêş ew pêşê pêşekiyek jî re nivîsîbî. Ez Tirkî nanivîsînim ti car ew yekem car bû carekî din jî min mît tatra min çêkir ji ber kurmancî nizane. Min ser hemû jiyana wî karî Ümit Firat jî kadroyekî kevnê Kurda ye. Hê ji di çêkirinê dedekoyan de heta niha di av Kurda de ye bi awaya xwe. Awayekî taybetî kadroyekî Kurdan e. Lê kurmancî nizane zêde. Min bûyo re çêkiriye. Eger ne tu nivîsê min bi Tirkî tune nin.